Ji bo ragihandinê û rewşa wê û derxistina gotina yanî li ser mesela DAIŞ û êrîşên DAIŞ û gefê DAIŞ li minteqa Kurdî dixwe ez nabînim tiştekî mewdûî ye û her keskî jî gor ecendatê xwe û mefahîmên we yên siyasî vê meselê belav dikin yanî ne li ser esasekî rastî û li ser esasekî waqiî yanî ez kêmayîkî gelkî mezin dibînim ji ragihandina Kurdî de di dema niha de yanî ne li ser mustewa berpirsyariya xwe ya tarîxî ye yanî dibînim gelekî serbî ye elam ne di mustewa metlûb de ye ebeden yanî. Nerîna min de gelekî selbî ye. Gelekî hicib din DAIŞ. Hêlin yanî ru'ba bikeve zikê milat de. Hêlin gelekî milat bikeve tirsekî ne ew xwe ne li wî hicmî de ne. Yanî ser ser ru'bê ser amilê nefsî dişixulin. Ser wî amilê nefsî gelekî mekasib gelek dera jî wek Mûsil wek Dêra Zorê gelek menatiq jî vî amilê selbî bi ru'bê Karî bistînin ne bi hicmê xwe ne bi ewa xwe û miletê me yanî natirsê ne bi tirso neke tu kesî nekariye milet bişkîne jî reya min de yanî ragihandin dewra xwe lazim naleyze gelekî hicm dike gelekî behsê dike yanî çiqas serkeftin hene jî behsê nayê kirin adeten tiştên nuqtên filan derê tevcîr çêbû filan derê filan gund hat standin Serê filan kes hat jêkirin. Ev tişta hemî jî selbî ne. Yani tişta ne îcabiye cem dewra wê selbî ye. Ew xwe çi ragihandin hebe gelek mihnekî istiqlaliyetê de hebe bes lilesef istiqlaliyet ragihandinê am de nîne ama Kurdî ev xas şerqil ewsat e ji ber herîkî tesîra xwe siyasetê Partiya Serwane tesîra siyasetê eqlî mîrwan e. Her keskî gor mehwerê nîzîkî wî wê islûbî ragihandinê elamet yanî dimilet. Ji ber welî gelek cara neql xeber ne wek lazim tê gotin gor mesalihê xwe neql xeber tê gotin. Reya min selbî ye ne îcabî ye gor wed'ê îro tê xuya ke ez mutabea jê re ne îcabî ye. Gor li tê xuyakirin wek diyar e ragihandin tevaya xwe yê kar likin li xwazin bigihîne wek heyî bes ke nêrîn tu bêjî musteqil e li ez bijî belkî berjewendiyê kesê temwîla walke an kesê asta asta wal ser heyî ez bijî belkî wî rengî tê yanî ez نوعا ما ez silbî dibînim. Ez ne wek îcabî tê xwestin ez li. E'lama îtcahê terefekî bêjê dijî terefekî dîtir waqiya nêrîna me de ew e'lam kêmayiye ne dewra xwe ya reîsî dileyzînê ya em dixwazin hîviya me ji e'lamê teva îzaatê me teva îzaatê kurdî û îzaatê alemî teva ji milet re bidin xuyakirin gotina rast û ya dirist ya heqîqetê bêjin.